Li Rojavayê Kurdistanê demsala çandiniyê ye. Îsal ta wekû niha tilbîsa çandiniyê hê neketiye. Zevî hişk mane, lê ne tenê zevî hişk mane, baweriyê cotyar bi çandiniyê bi xwe hişk mane. Dê ev du salî pay hevdû me derxista kozbere. Îsal sala borî heqê xwe jî nederxist. Erzan bî û kozbere zehf bî û întajî wê nebî. Û ya îsal em mecbûr in bixine dexil vê jî. Dexil jî bi giranî me kiriye. Û semat kêm e û wextê hebê jî giran e. Yanî kîsê wê dikê dor 13 500 heta bi 14 û alem mecbûr e. Yanî întajî xwe naderxin jî bo mecbûr e biçînê. Ji berê de Cotyarê Kurd pêbar bûn ji arîkariya rejêmên desthilat, wekû dana tov, semad û hemû pêtiviyên çandiniyê. Xwedê tov me kirî, me li malê xirbal kir, me derman kirî, me lê kir. Tovê hikûmetê nîne û li esil nadê me. Berê yê cemiyata hebana dawe weka me gundê me ne cemiyat in. Cemî tê de nîne nadê me. Xwediyên terektora nirxê hilkirina çandiniya erdê bilind kirine ji ber nebûna pêtiviyê hesinê wa. Ar û dîsk îsal ez dibêjim yan yan çar e yan pênc e hema yek ne giran e xirat giran bûne mesele sêlek niha min were bişkê heqê 50 hezar e cota dûla ba 600 hezar e kîloya zeytê 10 hezar e ê hemî tişt giran bûne û felehe jî cibariye giran bû. Vî ku paldana bêhtirîn navçeyên kurdî li ser çandiniyê ye lê tu guhdan pê nîne. Nirxê tona semadê ji 10 hezara çûye 280 hezara. Mûsimê kizbera maye nefirotî yan bi buhakî erzan tê de firotin. Nîsk, nok, bîqya nema têne çandin ji ber pale bi xwe tune ne û cotyar ji bêzarî nizanê yê çi bike. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.